الحديث الثامن والأربعون عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع من كن فيه كان منافقا، وإن كانت خصلة منهن فيه كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. من إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا خاصم فجر، وإذا عاهد غدر. خرجه البخاري ومسلم. Ji Ebdullahê kurê Emrî Xwedê jê razî bitin dibêjit, Pêxemberî silav lê bin got, Çar sal û xet hene, heçiyê ew li nik bin ew xurî minafiq e û heçiyê êkê ji wan li nik hebit ewî sal û xetekê nîfaqê li nik heye heta ew wî dihêlit. Demê kesek baweriya xwe pê diînit ew xiyanetê lê biket û demê diaxivit direwê diket û demê peymanekê didet xedrê diket û demê hevrikiyê diket zêdegaviyê diket. Buxarî û Muslim vediguhêzin. Nîfaq saloxeteke li ser fêlbazî û xapandinê radiwestit û ew di esl de ew e mirov bi ser ve xwe bi rengekî nîşa xelkî bidet û rastiya wî di dil de bi rengekê dî ye. Lew em bi kurdî dibêjînê durriyatî û mirovê durrî keseke ne Xwedê û ne xelk hejê dikin û du rengê di nîfaqê hene. Êk nîfaqa mezin û ev e ew e ya Xudan pê kafir dibit, wekî ku di dil de baweriyê bi Xwedê û pêxemberî û îslamê neînit, belê bi ser ve wisa xwe nîşa xelkî bidet ku wî bawerî heye. Da bi vê baweriya ji direw ew mifayekî bigehînte xwe yan ziyanekê ji xwe bidete paş û Quran radigehînit ku ev rengê duriya dê çine cihê ji hemiyan nizimtir û nexweştir li cehnemê. Du, nîfaqa biçîktir û ev e nîfaqa emelî ye ya ku mirovî gunehkar diket, belê eslê îmanê şinik wî nabet û çar binaxe bo vî rengê nîfaqê hene, ew bo dizivrit, ew jî ev e ne. Êk, xiyaneta ti êmanetî de. Her rengekê êmanetiyê hebit. Demê kesek baweriya xwe bi êkî bînit, tiştekê xwe bidan tenik yan heta gotinekê bo bêjit, ew rabit xiyanetê lê biket, tiştê wî bo nezivrînit yan nihêniya wî aşkera biket. Du, derewet axiftinê de. Demê kesekî bawerî bi êkê dî hebit, ew biçit axiftineka ji derew bo bêjit, da bixapînit. Ev e binaxeyê her nîfaqekê ye. Lew tête gotin, derew ew binaxe ye yê nîfaq li ser tête avakirin. Sê, Xedreya di peymanê de. Wekî ku mirovek soz û peymanekê bidete kesekî û ew li demê dana vê sozê ete dil de dizanit ku ew vê soza xwe bi cih naînit. Yan peymanekê didete kesekî û xedrê lê diket û wê peymanê bi cih naînit. Xwedê di Quranê de fermanê li me diket ku em sozê xwe bi cih bînîn û wan eqda pêk bînîn yê ti em ti deyne êk û du. Çar, Zêdegaviya di hevrikiyê de û mexsed pê ew e, demê ew hevrikiyê digel êkî diketin ji qesta ji heqiyê la det û neheqiyê dibêjit û diket da hevrikê xwe bişkênit û xwe bi ser bêxit û tiştên neheqê wî bit bigehînte xwe. Ev zêdegaviye jî binaxeyekê nîfaqê ye. Mifayet hedîsê. Ev hedîse me ji nîfaqa emelî tidete paş. Du, Nîfaqa emelî çar sal û xet hene. Di vê hedîsê de bo me aşkera dibin, ew jî ev e ne, xiyanet, direw, xedir û zêdegavî.